Demsala zivistanê li ber deriya û rewşa koçberên ku ji ber êrîşên dagirkeriya dewleta Tirkiyeyê yên ji cih û warê xwe bûne her ku diçe zehmettir dibe. Yek ji van jî kampa Waşûkaniya ku koçberên li Serê Kaniyê tê de dimînin. Nûçeganê me Muhammed Îbrahîm ji bo balê bikişîne li ser rewşa koçberan li kampê bû û koçberan careke din daxwaz ji rêveberiya xweser kirin ku ji be beriya zivistan dijwartir bibe derfet û alîkariyê pêşkêşî wan bikin. Pênc sal bedena wan li ber germê dişewite û ji sermê ditevize. Havînek qehiyayî bi germê boriye û li şûna wê jivistaneke sar danî. Ev halê bi qasî 800,000 koçber û derbeder li 12 kampên li bakur rojhilatê Sûriyê ye. Li kampa Waşûkanê û Serê Kaniyê li Hesekê 33,000 koçber di rewşeke xirab dijîn. Pênc sal çadirê wan nehatine guhertin. Nexweşiya gurîbûn, laşmanya û jehrî û niha serma wan dixwe. Em di kona de ne, baran tê, şilî tê, germa tê. Yanî gelekî ser me zehmetî ye. Wexta em şî em vegerin malên xwe ew tij min ji malê me derkeve Bîna me yê bê ber me. Wed'ê zaroka zarok gelkî zehmet. Ma herrî û batax û şilî û şepelî behdelê ye. Ma ji ku wek malê me rê ye. Yanî her çandirek nîm mitro hewşa wê ye. Yanî ana ev barana hatiyê çandirên ritûbetê, şiliyê, baranê zarok şil bûne, çekê wan şil bûne. Ne mazot heye xwe li ber germ bikin, ne tiştek heye xwe germ bikin. Ana ew li ber çavê xwe bîn ne karîzê wê hene, ne rîgara ku heye. Ev kortuma kordkanê wan tije av dibin. Ev ava hankiş pê nexweşî ji van zarokar çêdibe. Sîstema avakirina kampa Waşûkanî ya belave ku sala 2019 hatiye avakirin, metirsiyê li jiyana koçberan zêde dike nemaze ji vistanan ku agirê papor û soban jiyana gelek zarokan stand. Riyên vê kampê ne zifit kiriye, qanalazyon ango serfa sehî jî ne serrast kiriye û ji 12 rêxistinên mirovî bi tenê çar çalak in ku derman, av û nan belav dikin. Her wiha ji bo mazotê serê malbatê her deh rojan bi tenê pişika wan 40 lître. Halê me ne tu hal e. Çadira me peritiye. Ev du caran baran tê û av derbasî nav me bû. Mazot tune ye û em beqayan ji bo riya û ber konan dixwazin. Sobê me tune ne em qerimîn. Av ne paqij e û nexweşî zêde dibin. Konên me kun kunî bûne. Em erd û warê xwe dixwazin. Bila ev dagirkeriya Tirk ji erda me derkeve. Bi dawîkirina kabûsa koçberiyê derdê van koçberan e. Di encama êrîşên dagirkeriya Tirk û çeteyên wê bi hezaran kes canê xwe ji dest dan û niha 11% ji axa Sûriyê guhertina demografî pêk anîne. Dirûtiya welatên zirhêz barê koçberan bi zexta dewleta Tirk û hikûmeta Şamê giran dike. Lê hêvî û hizra li bala van koçberan, vegera Efrîn, Girê Spî û Serê Kaniyê, bi rizgarkirina wê ji dagirkeriyê namire.